Belê temaşevanên hêja, bînerên ezîz, di beşa duyem di bernama sernameyê dîsa em li pêşberî we ne. Berî navberê ji xwe me çarinek bav Tahirê Hemedanî vekiribû. Em berî bên çarina duyem mamoste min gotina we birîbû heqê xwe helal kerem bikin. Min dixwest ku ez vî bibêjim te dî ev çiqas dînê semawî henin îlla sembolê wan hene ya de îbadetgahê wan hene. Dînê İslamê ku piştî hat û hukmê wana rakir te dî li gorî dînê İslamê jî dîsa sembol henin, Kabe heye û camî henin cî îbadetê. Feqet li gorî dînê İslamê yani illa kî te dî li camiyê meriv gere here li wir li mêj bike tiştekî zorunlixekî wisa tune ye. Wiya rabû. Yani te dî li gorî Xrîstiyana illa gere terî kilîsê û rojê wan belî û hinkî tahrîf jî kirine. Ew ya te dî tiştekî ayrî, meselekî, mewzûyekî ayrî ye ama dînê İslamê li ku derê Her der hazir mizgeft e. bûyî, zemanê te Paqij be hazir mizgeft bû, e. wê derê mizgeft e. Yani li wir tu dikarî îbadetê xwe bikî. Mesele di wir de tê fehmê ku yani mizgeft pir muhîm nîne. Yani ew dînî sembol pir muhîm nînin. Muhîm ew e ku hundirê qelbê meriv tije be. Dilê meriv tije be. Û wextê zemanê îbadetê meriv hat, meriv berê xwe bide awê ku meriv dizanibe kîjan alî te dî qîbla meriv ve meriv berê xwe bide kî qîbla meriv dînê meriv e. Heqîqa helal kin di vir de mesela xelet neyê fêhmkirin tê carna hinek mirov henin dibê dilê min paqij e qelbê min paqij e ew mewzîkî tijebûn ne di wê manê de mewzîkî din tijebûn gotê ez ji xwe min we rast fêhm kir ez di wê pirsgirêk tune de tijebûna dil gotê mero Ebdîtiya Xwedar amade be û wexta wê dema wê hat, dema mêjê hat, wexta mêjê hat, got mero tê mêja xwe li kûdekê paqij be, mero mêja xwe bike ne were. Û dîsa di ebdîtiya xwe de jî samîmiyet û îxlas muhîm e. Yanî wextê ku te dî awê ku min qaskî berî jî got, yanî tiştê ku di dil de ve sewqa xwe dide derve. Yanî wextê ku îbadetê min tune ve, taetkî min tune ve, yanî Tiştekî ku xwe tiştê ku Xweda jê hez dikin ez nakim, tiştê ku jê hez nake ez dikim. Tiştê awa çêbibin û ez dîsa bibêjim qelbê min îşte qelb min muhîm e. Ê wextê ku tiştê di qelb de ye zaten dertê derva. Wextê tiştê ku munkerat munkerat ji min çêbibin demekî qelbê min jî ne duzgin e yanî. Wextê qelb duzgin ve zaten berê min dide tiştê baş, dide îbadetê, dide taetê û tiştê qenc jî ji min dertê. Yani ew mevzuya ku tu dibêjî ew ya yani tiştekî ayrî ye ewana ji bo ku ji sorumluluxê birevin wî tiştî ji xwe re dikin bahane. Xwedê ji we razî be. Em çarina di bixwînin. Lalevanan îdî lale neçînin, baxwanan dest ji gulan biqerin, eger ehda gulan ev be ku min dît, gul ji binî rakin û xar biçînin. Mamoste kerem bikin, em ji we dest pê bikin. Lale di tesewufê de wateyek wê balkêş heye. Lale di navenda wê de hinek tipikên reş heye. Ji ber wê di tesewufê de ew tipikên reş ew qirêja ser dil nîşan dide. Ji ber wê lalewanan îdî lale neçînin, baxwanan dest ji gulan bixerin. Eger ehda gulan ev be ku min dît, yanî ev soza gul dane çi ye? Yanî gul aslında fanî ye. Emrê kin e û bêhna wê xweş e, dibe dixapîne jî ama emrê wê kin e. Ji ber wê yekê dibê gul ji binî rakin, şûna wê histiriya biçînin. Di vir de di tesewufê de piranî êş heye, elem heye. Êş û elem hîn hîn pir derdikeve pêş. Çiqasî êş û elem bikişîne, xwesayî hîn pir nêzîkî Xweda dibe. Yanî gihaştin bi bi kişandinê ye. Bi kişandinê ye. He. Rast e. Û bi bedelê ye. Belê. Ew ê ku mamoste got. Yanî wextê ku tu bixwazî bigihîjî meşûqê xwe, Gerek tu berda di berda bikişînî bedel bidî. Û tiştê ku rajan dide dilê meriv, êş dide dilê meriv. Û li ser li ser dewamê jî muhîm e. Yanî te dî gul wê bihar were wê vekin û wê zemanekî hindik de bîn bidin der û dorê xwe û piştî wê biçilmisin herin. Yanî eger ku gula min jî di zemanekî kurt de veve û piştî wî biçilmise here, yanî dewam tune ve li ser. wê fikra xwe, li wê düşünca xwe, li wê Teslîmiyeta xwe dewama min tune ve wê çaxê gulê min biçînin bavêjin. Yanî wextê teslîmiyeta min, îbadetê min mevsîmlîk ve yanî ew ku em dibêjin di zemanekî kurt de ve û piştî wî wê bîna xweş dewamlî nede wê çaxê wana wan gula rakin bavêjin bira histrî û dirî û tiştê din derkevin jê çêtir in yanî. Ji merov nerînek ku were jî karê binere eceba. Gotê mesela daxwaza mirov, mana jiyanê yan jî menzîla jiyanê gotê mirov dixwaze bikihê. Gotê jî însan ji mirov re gelek gaye û armanc hene. Yanî ji xeyrî gaye û armanca xweda û axiretê gotê hinek dû pîrekê dikeve, hinek dû mal dikevin, dû meqam dikeve. Evana tev li ber dil gul in. Min. Evan. Yani tabii li vir me kanı veya bêje. Yani tiştên dixwazin dunyewî. Xwestekê wan ê dunyewî ji mekanê gul olarak bîne ziman. Yani geçici, fani heta derekê ji wê de tune ye. Ve ji mekanê bîn ziman. Zaten ji wir wexta ku li meydanê li holê ye bê ev gulên dunyewî, ev gulên gotê dil got dunyewî ye. Gotê dawiya wana mero ne meqam kare bi xwe re bibe, ne mal, ne mulk, ne pîrek. Sankî dema nû derdikeve tî ahdekê di, sozekê di. Dibê vê bêhna xweş heta dawiyê ez ê bidomînim, ez ê bidim. Ez te wehed nayên. Nademîn, nadomîne de emrê kurt kurt yanî. Mekanê li ser wê hadîsek Resulullah aleyhissalatu vesselam jî bîne ziman. Tî bê dema kî we ji min hez kir sînga xwe ji musîbet û belaya vekin yanî. He, çiqasî musîbet û bela bên serê me, Em xwesayê nêzîkî Resulullah in, nêzîkî eşqa wî ye. Me re vê kane bişibîn yanî vê çerdinê. Ji xwe mesela di vir de yanî mal, meqam, dinya û maldarî û pîrek vana çiqa bi hev re hebin ji wexta ku tê dawiya wê tê cudabûn bi hîcran be û dawiya wê piştre êş be bila ev tune bin. Ew mana xaric e ku mero di mana striyê binere. Bila ev tune, bila kêmasiya van hebe, bila şûna wan bêşe, ama bila qe dawiya wê na ku dawiya jiyanê gotê mirov bi armanca Xweda bi dawiya jiyanê cenet bihişt be, dîtina Xwedayê, razîbûna Xwedayê, bila niha vaya êş ev kêmasî hebin, na bila di jiyana duyem de, bila di axiretê de kêmasî tune be, mirov kare vê maneyê bide. Meka min bide mîna Hazreti Eyûb aleyhisselam çixwasî êş û elem kişand, xwesayî nêzîkî Xweda bû, xwesayî serfiraz bû. Xwesayî giyaşt armanca xwe. Belê, Xwedê ji we razî be. Min derbasî çar nabim min kêf bikin. Xema evîna te çol perwerem kir. Xewaya bext min ji çeng û perem kir. Te ji min re got sebûrî ke sebûrî, sebûrî ax û xwelî li serêm bi serêm kir. Mamoste Mihemed kerem bikin em ji we dest pê bikin. Yanî zaten bi heva girê dide. Pêşiya wî paşiya wî tev bi heva tê girêdanî. Dîsa jî ev topkirina li dinyayê û teslîmiyeta ji Xweda re û îbadet û taetê ku meriv çiqas li serê bisekine û ji xwe re top bike û li ser eger li ser xweşiyê, li ser îbadetê, li ser taetê, li ser teslîmiyeta ji bo Xweda ku meriv tineyî jî bikişîne û meriv li dinyayê mehrûmiyetî jî bikişîne. Te dî ew ribaiya pêşî jî viya digot û ew mehrûmiyetiya dinyayê jî dahî meriv bikişîne. Eger ku dewama wî li axiretê xweşî be wê çaxê bira li serê ez bisekinim, sebir bikim, dewam bikim. Yan na Eger ku li axiretê îca eziyet û zehmetiya ku te dî li vê dinyayê ez xweşî bikişînim li axiretê ji min re bibe îca bi nan bibe ezab û bibe cehennem û bibe agir. Yanî li ser vîya sebirkirin na li dinyayê ji min re îca bi nan wê bibe ezab û ez ê paşê wî ezabî bikişînim, wê eziyetê bikişînim ev ya ji min re Li vê dinyayê yanî sebra li ser vî tiştî jî ji min re dahî wê bibe ezab. Ez wisa jê fehm dikim. Mamoste kerem bikin hûn çawa lê dinêrin? Di vir de di vê çarînê de wilo tê famê dibê kî hewesên dinyayê per û baskê min şikandin. Lê berê li hember vê rewşê fermana Xweda sebir e. Dibê kî tê sebir bike. Ama her sebir dike. li hember Xweda jî fedîkar e. Fedîkar derdikeve. Sebra xwe nadomîne yan di wir di ew tê holê. Sebra xwe Yani ji bo çi li cem xwe da mehcûb dibe? Ew hewesên xwe, ew hewesên xwe cana bi têk têk dare. Carna serê dest yani serê xwe bi nefsê re bi hewa hewesê tê xwe berdide ji ber wê na hemberî xwe da. Şermez yani fedîkar derdikeve. Belê. He, destûra xwe da jî li hember wê sebir, sebir bike, bi sebrê bidomîne. Belê. Di vir de mirov kare eceba nerînek were jî bike. Xema evîna te, goteyî mero dîsa di vir dibêje wek çarîna berî wêna goteyî ev gul dinya be yan jî tiştê dinyevî be, dinyayî be. Goteyî gelek mirov, gelek însan di du dinyayê de yanî dev ji reheta xwe ji dev şahiya xwe, ji dev xewa xwe berdin û dest û nig û lep tê di ber dinyayê dijîn. Ew di wir de tê ji bo te, ji bo ey dinya, ji bo te, ji bo malê te, ji bo maldariya te, ji bo namê te, ji bo navê te, ji bo şohreta te wek mîsala goteyî Mecnûn bi çola ket û ji çola hez kir. Ez jî bi eşqê Bi eşqa tê ku min xwe bi tev girê dabû, ez bi çola ketim vê mîsalê. Dîsa hewaya bext yanî dawiya vêna gotî wexta tê mirov xwe dispêre çi, xwe bispêre dinyê, xwe bispêre mal û meqam û maldariyê, wexta te zimanê xwe zemanê xwe gişî di wê di ber wê de xerc dikî, Her tiştê te dibe ew yanî çeng û perê te der dest û periyê te der tu dibe ew yanî tu hew kare bi cîkî de here. Wexta te çê nabe tê gelek jê ji ber wê na dev ji mêjê berdin yanî. Wext nabînî yanî di ber dinyayê de. Ev ew dinya çi dibêje her tim mamoste Ehmed Nerîkî Nerînî Nekdi goteyî di vir de ferman fermana Xweda ye got dibê sebreke Îca ez li vir ji aliyê di aliyê dinya vê dinyayê lê dinerim. Gotî di vir de kî sebrê tewsiye dike di vir de mal û meqam û dinya û tiştê vala got tewsiye dikin. Sebir ke daviya wê ne rehetî, xweşiyê, şahiyê sebir ke tê bikêjê tê bikêjê gotî mirin hat ber derî li derî xist û tê dibê ew sebir ax û xwelî li serê min kir. Min sebir kir ji bo wê ez şixulî min xebitîm. Belê dawiya wêna dîsa hîcran û dîsa cudayî û dîsa poşmanî nerînek were ji mero ev karin mero biner. Dema mere li jiyana Bav Tahîrê Ulyan dinere hem hemen têkiliya xwe ji dinyê birî. Erê. Birê xwe dayî çolê di dilî wî de ne menfaat, ne çixar, ne berjewendî tu tişek tê de cî negirtiye. Nehiştî cî bigire. Belê. Yani mîna jiyanek tesewufî Belê. domandiye. Ji ber wê nav hûn dibên mesela ev nerîna goteyê û dibên li balî dinyayê bi çûye li gor jiyîn û jiyana bav Tahirê Hemedanî nayê holê. Ama tê gelek tişta di bernameyên berê em mamoste cem gelek li ser vê axivîn go alim û zanayên mezin wexta goteyê ji bo ku dersê şîretê bidin gel yanî gazî nefsa xwe dikin. Bir şekilde jî mero ji xwe karim bene. Meriv ibret jê bigire. Ev yanî dedî di însan da şeytanî însan heye, nefsa însan heye. Eger ku van neyara ne însan rehet berdana, îşê însan rehet bû zaten. Wê wê biketa Ew tiştê ku Xwedê Teala dixwest ew sîrat misteqîm e wê pir zêde sixintî nekişande û bikete yekî. Îca ev nefsa şeytan û şey nefsa însan û şeytan ku li li însan muselletî însan dibe li ser wî tedî me got ku tiştê dunyevî ka tedî zemanî were tiyê tewbe bikî ya tiyê li mêj bikî ya tiyê rojî bigirî ka gencîtiya xwe Ana bijî Xortaniya xwe. Xortaniya xwe lezet jê bibîne ji dinyayê halbukî yanî mexseda însan ne ji bo dinyayê hatiye dinyayê ye. Mexseda însan ji bela ku tiştekî dinê ye ti carî lezet ji dinyayê nedîtiye. Yanî ew ew zen dike ku tiştê di hundirê dinyayê de ew lezetê dinyayê ku tam bike lezet di wana de ne di wana de ne. Çiqa ku Ew tiştê ku ew zen dike ya da nefs zen dike ya da şeytan berê meriv dide kî meriv çiqa pê de diçe ew qas meriv birçî dibe yanî. Tu çiqa mal top dikî tu ewqa birçî dibî. Tu çiqa Yani sebir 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 belê dawiya wî nayê. Yani dawiya wî nayê yani meqsed ew nîne. Ji bela ku meqseda însan ne ew e yani însan ji wê ji bo wê meqsedê nehatiye dinyayê tu têr nabî. Dîsa çavê te birçî dimîne heta tu diqelivî. Ku tu qelivî li ser wan tişta êdî tu dinêrî firset ji dest diçe. Ku ji dest jî çû êdî tu waweyla jî bikî bi destê te ve nayê yani tu çûyî êdî. Belê heqê xwe helal kin demek me kurt maye em derbasî çarinek di bibin. Îlahî tu gerdana gerdûn bibir ku zarokê cîhanê hemûyan bir. Kes nabêje filan kes vaye dijî tim dibêjin filan kurê filan mir. Mamoste Belê. Yani vir de dema dibe îlahî bangekê ye. Ey îlahî. Yani gerdana gerdûn. Di vir de qesta wî, mebesta wî felek, felek e. Belê. Ey felek dibê zarokê cîhanê hemûyan bir. Yani kesî li cîhanê mayê tune ye. Piştî demekê, piştî demekê jiyana xwe diborîn, diborîne û dibihirîne û diçe koç dibe dinya heq. Kes nabêje filan kes veya vaye dijî, tim dibêjin filan kurê filan mir. Yani dema yek dijî tu qîmetek wî yê giranbiha tune ye. Yani kînga ew ew mirov jiyana xwe jiyana xwe ji dest dide, koçî dinyaya din dike, hîn pir dibin xwedî qîmet, hîn pir dibin giran giranbihayek zêde çê lê çê dibe. Lê belê dema dijî qîmetek minî tune ye. Li kêleka me ye, di nav mala me de ye, cîranê me ye, em qîmeta wî nizanin. Lê belê piştî koç dibin, darin, em hîn lê diqelibin, em qîmeta wan zanin. Belê. Mamoste Kerem kir. Yani însan jî wisa ne wextê ku bi qîmeta heyata xwe jiyana xwe nizane. Yani ne ku sadece însanê din ew ê heyata jiyana me bizane. Yani em ne em jî bi a xwe nizanin. Em bi a xwe em qîmet nadin xwe jî wî Em jî bi qîmeta heyata jiyana xwe nizanin yani. Yani em dibin qîna wê bi vî şeklî dewam bike ama Nuqtekî jê re heye yanî sinirkî jê re heye, sonîkî jê re heye wê biqede yanî. Wê heta ciyekî biqede. A ji bela ku pir cara belkî der û dorê me însan ku piştî mirin hê mirin bi bîra me tê ew jî zû em ji bîr dikin. Yanî mesela em hesab bikin ku dê û bavê me yanî heta ku li ba meriv in û meriv li ba hev ve tedî meriv qîmeta wan nizane. Yanî meriv ka nizane ku Yanî bav çiqas li ba meriv gere bi qîmet be, gere meriv qîmeta wî zanibe, hurmet jê re bike, xizmet jê re bike. Wextê ku diqelive diçe hê em dibêjin wey çi qîmetkî değerkî mezin bû di destê min de û min qîmetê wî nizanibû. Çû hê teze min bi xwe arqilî me ama çû wî dî ji destê min çû. Eynî wî tiştê serê meriv jî wextê heta neyê serê meriv, heta meriv nebîne meriv qîmeta wî nizane. A ji ber ku Qîmeta jiyanê heta ku meriv li jiyanê meriv nizane pir însan bi vê di vê xefletê de diçin. Çawa ku Rebê alemê divê însan li dinyayê jiyana însan fena leyîstika zaroka ye. Dileyîze û di xefletê de ye rojekî ku tê diqelive diçe hê aqilê tê serê wî dî zemanê ku Ka li xwe bizvire û tiştekî bike û feyde bide kî êdî namîne, derbas dibe diçe. Yani li vir li vir mirin mirin li gorî jiyanê hîn pir bi bandor e. Êşa wê hîn zêde ye û hîn zû bela dibe. Û hîn zû tê hîn pir tê qalkirin. Qala wê jî hîn zêde ye. Ji ber wê na belkî li ser zimana ye. Pacekî de ez binerim. Pacekî de di vir de mamoste te got felek di vir de qest felek e. Gerdana gerdûn gerdan ji xwe gerdanê tê pîrek dixin stê xwe. Vêya hêja ye bi qîmet e. Cem mirov cem pîreka cem zilam ji ber pîreka ve û dinya ji xwe bi nav û deng dikişêne mirov. Ew tiştê ku dinyayê en bi qîmet e. Gotê însana mirova dikişêne balî xwe de. Yani mirov jiyana mirova di ber pûç, di ber tişteke pûç dibe. Yani fark fark cuda. Pace rast yani. Yani zarokê dinê geş kiş xwar bir li ser li ser xwe mehfû kir. Di riya xwe mehw kir. Wek di ser riya şeytan gotî, ehd û soza ji Xwedê sendibû heta wextekê bit min ku ez van ebdê te. Kurê Adem ez ez wan jî bixapênim ev dinya Bi şeklî li ser xaye û armanca şeytan îblîs zarwê dinyê giş hemû bir. Belkî ev mesevan her beytê bi dawî mirov nikare were lê binere. Tê em wî çaxê mirov kare li ser jiyan û heyata di mana goteyî merov bêtir zane merov ya binere. Ji xwe vekiriye zêde manekî cuda di vir de ji xwe dernayê. Her kes dibêje filan kes mir wexta heta mero jiyanê bi qîmet mero qîmeta hevdu nizanê. Mamoste xusûsen tu we li wir noqtek we got goteyî mero ji xwe re jî qîmeta xwe jî nizane. Yanî mero qîmeta dema xwe, wexta xwe, emrê xwe nizane. Got mirin tê li derî dixê Û tê mero dibe aho li ber çavê mero weke filîmekê diçê ev qez dem çû min çi ji bo Xwedê kir. Belê. Xwezî me me ev wext di ber daw doza Xweda de derbas bikira. Meselekî di nêz de di basinê de di ew kide bûbû gundem te dî ew senetçiyê ku bi qartopî hat kuştin ji wê bûnê hat kuştin kêr lê xistin. Divê tam di ber mirinê de ku kêr lê xistine wê bimire. Ê ku li derî dorî wî lê top bûne divê xwezîka viya xewnekî viya me bidîta. Deme di esna çûyî çûyînê de bawer nake îdî diçe yanî. Divê vî tiştê ku min dî xewn viye. Ez wisa zen dikim ku îdî yanî Di nava vê heyatê û heyata din de êdî wê dest de gişke. Belkî te dî Ezraîl jî li ber çavê xwe dibîne ew gotin tê ziman yanî divê xwezîka van tiştê ku ana ana min didît xewn bûne. Xewn bana xewn bûne ne de gerçek bûne belkî ka di hesabê xwe de ez eger ku viya xewn bûya ez nemrama ka êdî min ê heyata xwe li gorî çi yanî li gorî belkî xweda min li hev keys bikira te dî bê îbadet bê taet. Yani ew ibret vêrê jî tiştekî bû heqeten li min jî pir tesîr kir. Heqê xwe helal kir dema min qediya em bi stranekê derê. Mamoste û em kêfxweş kirin xisûsen û em neşikenandin hûn ji dêrkê çayê mazê hat heta vê dikê. İnşallah em dixwazin bernamekî dî jî bernamekî cuda em dîsa we bikin nêvan. Mamoste em bernama xwe em ê bi stranekê bin heqê xwe helal kirin. Temaşevanên hêja bi straneke me ji we biqetin. Hetanî sernamekî di bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî şahî her tim bila behra we be. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu. Wîlo bira zê diçûme şama şerî binê çiyay. Li wezê daketim sûka û çarşiya digeriyam li camiya Emewiya. Min dî kî ji wir da dihata çavê wan bi girî bi dilê mehzûn hûrik hûrik dimeşiyan. Li bira wezê diçûme şama şerî bajarekî pir giran e. Li wezê daketim camiya Emewiya camiyeka pir mezin e bi navê bi nîşan e. Li min dî komekî misilmaneke zeferdî li dora meqbera serê Hezretî Husên şehîdê Kerbela li hev civiyan e. Li gava çavê min pê ket rij û canê min derket çok û qudumê min şikiyan e. Lewezê rûniştê min ê bi her du desta li çokê xwe dixista min got li min bira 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 li min li min li min li min li min li min gelo min got seriyê verdê derdê kewek derdê we giran e li min li min li min li min li min dergiran o bira. Wîla bira ez ê ji Kerbelayê diçûme Şamê Şam şîrîne. Lewezê diçûme berava çemê Firatê pêla daye li ser pêla bi hûrkure qam tunîne. Lewezê derbas dibûm diçûme ber meqbera serê Hezretî Husên şehîdê Kerbela. Min dî komek misilmanê ke zeferdî li dore rûniştine weka taviyê biharê stêrka bi ser da dibarîne. Lewezê rûniştê min ê bi herdu desta li çokê xwe dixista min got li min bira li min li min li min li min Wî heywa xwe li min ê. Wî gilîna heta nazil nebe ser me melekê mewtê nekeve qirka me xirîna vê mirinê. Lê tu carê ji cara derd û kulê ehlê beyta Resûlullah şehîdê Kerbela nayê ji bîr kirinê. Ez bi qurba roja heşr û mîzanê nizanim wê halê we çawa ji dayika wê Fatima re bê gotinê li me li me li me li me li me dergiran o biray.